Piştî sê rojan mana li nexweşxaneyê serê sibaha îro yekê din ji pêşmergeyên birîndarên şerê Mexmûrê şehîd bû. Saet 4 êvara roja yekşemê 22 Cûtmehê şer di navbera artêşa Iraq û hêzên pêşmerge de çêbû li Mexmûr. Piştî ku roja 19 Cûtmeha 2023 hêzên firqeya 4 artêşa Iraqê li gorî lihevkirineke 4 xalên serbaziyên çavderiyê li ser çiyaya Qereçox ji PKK wergirtin. Piştira hêzeka artêşa Iraqê li xalên serbazî hatine bicîkirin. Ji ber wî şerî du pêşmerge şehîd bûn û 11 pêşmerge jî birîndar bûn. Li gorî agahiyên tora medyayî ya Rûdawê dora saet 4 serê sibaha îro pênşemê fermandarê lîwaya 18 piyade Salih Zirarî ku di şer de birîndar bûbû ji ber giraniya birînên xwe janê xwe ji dest da. Ew îro cenazeyê fermandar bi axê hatiye spartin û her li derê wezareta pêşmerge bi merasîm cenazeyê wî hate oxirkirin.